Abdullah Öcalan, Binavi Apo Tenaskirin, Seruke Partiya Karkirin Kurdistanê. De 4 Nisana sal 1948 de li gundê Umerli yê girêdayî bajarê Orfayê li Kurdistana Tirkiye jidayîk bû. De 24 heyva 11-an de li gundekî Diyar Bekrê, Öcalan li gel hevalên xwe Cemil Bayık, Kemal Pîr, Mazlûm Duğan, Duran Kalkan, Rıza Altun û Xeyrî Durmiş civiya û Partiya Karkirin Kurdistanê PKK ava kirin. Anca PKK ya Harî Sereke duwê demê de serxebûna Kurdistanê bû. Lê di sala 1908 de û de encama guhertina siyasî û leşkerî li Tirkiyê de PKK çalakiyên xwe rawestandin û berê xwe da Sûriyê. Da ku karê xwe yê leşkerî li dijî Tirkiyê berdewam bike. Li Sûriyê Öcalan têkiliyên xwe bi rejîmê re baş kirin û Esed ê bav PKK wek kaxezek zextê li ser Tirkiyê bikartîna. Û armanca Esed ji vêyekê valakirina Kurdistana Sûriyê ji Kurdan û kontrolkirina mijara ava Feratê bûn. Û ji ber van armancan Esed navçaya Biqaya Libnanî da Öcalan da ku xort û keçên Kurd ên Sûrî tê de fêr û rahînana çand û warê leşkerî bibin. Li Hersê parçeyên Kurdistanê, Îran, Îraq û Tirkiyê doza serxebûna Kurdistanê dihat kirin. Tenê Kurdistana Sûriyê di edebiyata PKK de hatibû neyîn kirin. Lê çima Hafiz Esed dev ji hevalê xwe yê Kurdî berda? Û çima Esed bi operasyonek navdewletî Öcalan firot? Her wisa sedem çi ye ku di nava çalakiya pêdê de li Sûriyê dîsa mijara Kurdistana Sûriyê venabe? Dema ku Tirkiye biryara girtina Öcalan bi awayekî ciddî ragihand, hikûmeta Tirkî Esed bi piştgiriya PKK û terorê tawanbar kir. Û di sala 1998 de tankên Tirkî li ser sînûrê Sûrî belav bûn. Da ku derbasî Sûriyê bibin. Li vir Esed xwest ku li ser hesabê Kurdan Tirkiye wek cîran razî bike. Û ji Öcalan xwest ku ji Sûriyê derkeve. Her wisa ewlekariya Sûrî dest bi girtina endam û hevalên PKK kir. Ji ber ku rewş hate guhertin û ev partiya bû partiyekî qedexekirî li Sûriyê. Di 15 sala 1999 de li Nayrobî ya paytexta welatê Kenyayê mîta Tirkî li gel ewlekariya Nayrobî Öcalan girtin û biryara bi darvekirinê derheqê wî hate standin. Her wiha di sala 2002-an de dadgeha Tirkî biryara zindankirina her dem derheqê Öcalan derxist. Di 20 tabaxa 2014-an de AKP û PKK li ser operasyona aştiyê li hev kirin. Lê aniha şer di navbera her du aliyan de li Kurdistana Tirkiye rûdaye û bi sedan Kurd têne kuştin. Îro di rewşa krîza Sûrî de beşê PKK yê Sûrî Partiya Yekîtiya Demokrat PYD dîroka PKK lê gel serokê rejîma Sûrî Beşar el Esed dubare dike û ji destpêka şûreşa Sûrî ve hîn PYD şer li dijî rejîma Esed a ku serokê hevalan bi erzanî firotî bû bi awayekî zelal neregihandiye. Di heman dema ku hevalên PKK dizanin ku serokê wan Abdullah Öcalan bûye qurbanî ji siyaseta welatên mezin û qirêja rûyê malbata Esed û يا بعسرة رياض علي أورينت نيوز